Ne gotî hîn zînayê neken, belku gotî xwe nêzîkî zînayê neken. Belku hindî ku evo henê ye, evo henê karekî kirêt e û her wesa rêka wê rêkeka pîs e. Ezze ve Cel Qur'ana pîroz de behs kir û dibêjîtin, Wela teqrebu zîna, innehu kane fahişeten we sae sebîla. Rabbul Alemîn Ezze ve Cel Qur'ana pîroz de dibêjîtin, Hîn xwe nêzîkî zînayê neken. Gelê bisilmana, Rabbul Alemîn Ezze ve Cel Ne gotî hîn zînayê neken, belku gotê xwe nêzîkî zînayê neken. Yanî muqedîmatê wê ew kar û kiryarê dibine sebeb ku tu tûşî fahîşê û zînayê bî, tu naçî bîtin ewana jî bikey, da ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel te parêzîtin û tu yê parastî bî. Ji ber ku hindî ku eva henê ye, eva henê karekî kirêt e û her wesa rêka wê rêkeka pîs e. Lewa tevruke de gelekî ji cihêla û gelekî ji xelkekî, Subhanallah, yê di berev evê zîna henê ve çin û hayşxûnî ne. Û gelek merhele yê di borandî û çine maye ku şeytan dê evê fêl û hîla henê lê ketin û di sergermin û hayşxûnî ne, belê pa divêtin ev rêka henê bihête girtin û rêka Xwedê Teala şîna wê bigirîte ber.